Belê temaşevanê hêja, ta ku em pêşveçûna ji rûyê siyasî ve jî gotûbêj kirin, me gotûbêj bikin, me mêvandariya mamoste Umer Îsmaîl nivîskarê Kurd kiriye. Mamoste Umer dem baş beriya hemû tiştekî. Gelo pêşveçûnên ji nîşkê ve yê bajarê Efrînê çi şirove jê re tê kirin? Bi çi rengî lihevkirin li ser hatiye kirin? Yanî aliyên beşdar di rêkeftina li dijî Efrînê hatî kirî kî ne? Belê silav li we û ji temaşevanê we yê hêja re. Bi rastî piştî 12 Oktoberê, 12 vê mehê Efrîn dikeve qonaxekî dî bin sîpera irhab û terorê de. Ji ber ev kiryarê dibin yanî xwendina min jê re Got berî çar sala Tirkiya pakrewan dan û piştgêriya hêzên bi ser ba got îhtîlala Efrînê 2018 de û îro welê bi bê bêdengî dihêle şon xwe da û ji Heyet Şam ya ku bi Cebheta Nesra û hêzên pêva girêdayî bi serokatiya Ebû Mihemed Colanî ve ev tê diyarkirin ku peymana di navbera Tirkiye û îstixbaratê Tirkî û Sûrî ya veşartî îro derket ser Ser rû û go bê pêk anîn. Yanî 12 Oktober wexta derbasî Cindrêsê bîn, Cindrês 15 kîlometre dûrî Efrînê ye û berê wê li hemî Efrînê û û dewroberê wê eva Tê xuyakirin peymanek di navbera rejêmê û rejêma Sûriya û îstixbaratê Tirkî de heye Enqera û wê taban her yekî armancê wê jî her ser mesela Kurda û deverên Kurdî û koçberkirina Kurda. Baş e mamoste Ehmed. Texîra demografiya mentiqa Kurdî. Mamoste Emer pirsek vê dê tê holê yanî eve demeke beriya mehekê wanekê û hîç jî digotin ku hewalgiriya rijêm û hewalgiriya Tirkiye di encamdana civînan de gotûbêjiya dikin ev li ser ragihandinê dihate kirin yanî em karin bêjin ew civînên hewalgiriya her du aliya dariştina planekê pîlanekê bû li dijî Efrînê. Belê ew yanî ew peymana wa ya eskerî wê niha Tirkiye û rejêm her du jî dixwazin hemiya bêxin bin sîpera hêzekî de ew hêz jî diyar e li ber çav Heyet Tehrîr e ya Şam û ev heya he wê hukimraniyê li deveran Kurdî yê sînorê yanî deverê sînorî yê Kurdistana Sûriye wê bike ji Efrînê û nerîna min de wek kaça 2018 ji Efrînê hatine Kobanê û Serê Kaniyê wê wî şiklî ew bike. Taban Tirkiye dixwaze peymanekî stratejî di navbera wê û Rûsya û rejîmê de ragihandî bê kirin. Yanî nema bimînê veşartî. Nexşeya eskerî va diyar bû. Nexşeya siyasî jî wê bê guhortin. Wê îdariyên wê mentiqê hemiyê bêxin bin kontrola hêzekî de ku armanca Tirkiye sadê yanî sih kîlometra di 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 tixrîbê Kurdistana Sûriye de cih bigire û û hukimraniyê li wê deverê bike. Baş e mamoste Emer min bên li ser helwêsta Amerîka yanî li gorî ku hatiye ragihandin her çende bi fermî Wezareta Derve ya Amerîka ranegihandiye lê kanala Hurra ya ser bi ya Amerîkî wê li ser zarê berpirsiyarekî Wezareta Derve ya Amerîka ragihandiye dibêje Amerîka fikara xwe yanî qeleq didê xuyakirin ji va pêşveçûnan û tevaya aliyan bêjin vexwendî dike ku şer û pevçûnan rawestin û selametiya sivîlan cem wa gelekê girîng e. Yanî ev helwêsta Amerîka çawa tê şirovekirin, çi xwendin jê re heye? Nerîna min de piştî herba Ukrayna Amerîka dixwaze bi Rûs Rûsa re nexasim li Sûriye. Aramîkî peyda bibe di navbera wa de ji ber her yekî deverê wa jev cuda ne û Amerîka jî mesalihên xwe diparêze neft û ew û ecenda tê wê li wê derê û Rûsya jî wa va serperiştiya peymana Tirkiye û Sûriye dike di wê deverê de û mesalihê xwe diparêzin. Di nerîna min de yanê Amerîka Belkî Tirkiye ji xwe vê dixwaze wek dextekî li ser Amerîka ku bihêlê derbasî hemî deverê wek ew ji xwe yên deverê Kurdistana Sûriye wek ew dibêjin şertê xwe. Yani Tirkiye dixwaze û taban û kar jî dike wa li ber ser erdê jî ino reqama herî zehmet Ya ku ey peymanek çêbe ji pêşeroja Sûriya û deverê û mentiqê re ku Tirkiye labê esasî bê tê de tanişt Rûsa û Amerîka ne. Yani Tirkiye nema dixwaze bibîne şertekî Amerîkî şertekî şertekî Rûsî ye. Mamoste Emer niha li vê derê yanî eger em ser wê rawestin ev pêşveçûnê ku niha çêbûne bêdengiya Rûsya û Tirkiye Amerîka jî bi fermî tiştek ranegihandiye tê xaneya ku bêdeng e. Çi metirsiyê li ser Kurdên Efrîna Rojavaya Kurdistanê dirust dikine pêşveçûnê niha ku çêbûne bi awayekî bilez bê ku were ragihandin ev pêşveçûn niha çêbû rêxistineke teroristî ku Rûsya û Tirkiye û Amerîka bibûre Rûsya û Yekîtiya Ewropa û Amerîka vê rêxistinê û bi rêxistineke terorîstî dine naskirin derbasî nava Efrînê bû. Metirsî çi ne niha? Mesela yanî ew Heyet Tehrîr Şam di lîsta terorê de ya cîhanî de ye. Heta niha talema kes dewletên cîhanî û yê mezin ti deng ji xwe neaniye mana wê Tirkiye dixwaze wê bavê ji lîstka siyasî de belkî pêş de navê wê ji lîsta terorê de rake û siyasiyên û eskeriyên ji re wekû adatekî wê deverê biparêzê. Tirkiye heger di şerê 2018 de 54 şehîd û zêdeyî 350 birîndar û ew da niha lîstik bûye Amerîkan jî û Rûs jî û ew jî bi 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 xwîna Sûriya xwe bi hêzên ew ji xwe re çêdikin û piştgêriya wa û dema wa û meaşê wa û ratibe ew dixwazin va xelka ji xwe re kar bikin. Metirsiya li ser van devera Kurdî taban va va du salê borî de Xelkê Efrînê bi xoragirî, bi biryarekî gelerî vegeran gundê xwe, bajarê xwe û Kurd şaristanî ne. Mucered hatin gundê xwe, darê xwe yê zeytûna xepartin û avadanî kirin û ew cihê xwe xweş kirin wek gundê xwe, warê xwe, warê bavbapîrê xwe xweş kirin. Yanî xwestin û piçekî ji wê metirsiya guhertina demografî xelk dîtir ji dêla derkeve Ewropa berê xwe da Efrînê û sedê aîlata we jî baş yanî miletê me baş piştgiriya wê ew ê kir lê niha ev dîsa ev plana hej bo kesê Kurdê mayî û ew ê vegerayê jî û yê dixwazin vegerin jî hemî Efrînê berdin û tenê ev hêzê teror heta ev ev penaberên Erebên Tirkiye Tirkiye wa mişkila xwe wa hel bike wa bi cihê Kurda û mantiqa Kurda û ji Efrînê cîbicî bikin. Yani hema her Armanca hemiya guhertina demografî ya devera Kurdistana Sûriye Kurdî ye. Di do miletê Kurd yê xoragir û yê heta niha li wa dramayî wa jî bin irhabê û tirs û ev şerê pevçûn û ew aramî yekcar nemîne û xelk bêçar bibe neçar bibe derkeve ji derva û Ewropa wa û ya sisê û ya ji hemiyê muhimtir Zanin tev de zanin eno rewşa Sûriya piştî herba Ukrayna dirêj e û vê dirêjayî hetanê armancê xwe heta karibin Tirkiye jî pêk bîne û rejîm jî jê re muhim e ku vegerê ba cîranê xwe re peymanên nuh û têkiliyên nuh peyda bike. Gelek spas ji bo nivîskarê Kurd Omer Smaîl ku tu min re bû gelek spas.